Erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Bînerên hêja êvara we bi xêr û xweşî be. Di xeleka xwe ya îro ya taybet de em ê li ser 16 saliya şehîdbûna şêxê xwe Şêx Meşûqê Xeznewî ê ku gelê me bi nav kirî şêxên şehîd e rawestin bi navê xwe û her wiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina malbata wî dikin. Şêx Ebdulhemîdê Xeznewî û her wiha Şêx Murşid Xeznewî û hevalên wî jî nivîskarê me ê hêja Mamosta Brahîm El Yûsif Belê û wê demek dî jî pirsgirêkên ew li gel siyasetmedarê me Rêzan Şêxmûs jî hebûn. Hêvîdarim ew jî demek kurt wê ew jî tevlî me bibe. Ez kêfxweş im. Bi xêr hatina we dikim cardî û bi xêr û serçavan hatin. Ser sera ser çavan. Kekê Xorşîd Xwedê ji te razî be inşallah. Bi xêr hatina mamosta Brahîm Yûsif dikim. Bi xêr hatina xalê xwe dikim Şêx Ebdulhemîd. Hê tê me destî wî ne hêviya dua jî jê dikim. Hûn tev bi xêr hatin. Spas bo we ku ev şeva ha jî em kirine mêvan. Hêvîdarim ku em karibin tiştine baş bêne ziman. Gelek spas kerem kirin. Em kêfxweş in tevlîbûna we. Di destpêkê de em ê bi hev re karmendên me ê teknîkê Mamosta Ebdal Xend Çekdarî spasî taybet bo wî jî û her wiha ji bo xwişka hêja Roqeya jî li gel me ne di stûdyo de jî û her wiha kurt vîdeokî li ser jîningeriya şêxê me amade kirine em ê bi hev re lê guhdarî bikin. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Şêx Mihemed Meşûq kurê Şêx Izzeddînê Xiznewî di 25ê Çileyê 1958an de li gundê Til Me'rûfê yê girêdayî ser bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Dest bi regezên xwendina olî kiriye li ser destê bavê xwe Şêx Izzeddîn û di peymangeha olî de ya ku bapîrî wî Şêx Ehmed damezrandî berdewam kiriye. لما لم يتفكر هذا التركي يوما أن يوحد هذه الدول التركية وهو شعب مسلم؟ العرب مثلا، العرب الآن ما أدري هو 22 دولة ربما، 22 كيان، كل كيان له اتجاهاته الخاصة، لا يفكر أن يدفعه أن تدفعه المظلة الإسلامية إلى الوحدة. لكن إذا تحرك شعب مظلوم مضطهد ويقول أنا من حقي أن أتحدث بلغتي، من حقي أن أحمي ثقافة أجدادي، من حقي أن أتسمى باسم أمي، الاسم الذي سمتني به أمي، من حقي أن أن أفتخر بهذا الاسم. يقول أنت تثور ضد المظلة الإسلامية، ضد الوحدة الإسلامية. من Bernama xwendina seretayî di sala 1974 an de bi dest xistiye û ya navendî di sala 1977 an de da berê xwe bide Peymangeha Zanistên Rewa El-Ulûm Şer'îye li Şama paytexta Sûriyê. ولكن نتمنى جميعا أن لا نموت قبل أن يقف أضعف رجل منا على قبرك ليقول ها نحن أحيينا شهداءنا وحيينا. Piştî bawernameya peymangehê bi dest têxe, rêveberiya paymangehê ew hilbijartin ku xwendina xwe li Medînê El Munewwerê berdewam bike û li wê dirê karîbû bawernameya zangoyê bi dest bixe. Di sala 2001 an de pila macistêr di xwendinên olî de wergirt ji peymangeha Îmam El Uzzewî li Libnanê. Her wiha pileya diktora wergirt di lêkolîn û zanistên olî de ji zankoya Keraçî li Pakistanê li ser nameya xwe ya bi navê Çavlêkirin û bandorên wê di fitneya mezhebî de. Piştî serhildana 2004ê li Qamişlo karîbû roleke mezin rabe di hişyarkirina miletê xwe de û ew jî wekû erkekî li ser milê xwe didît di rêya xutbe û semînara re û bihêztirîn bangewaza wî bi boneya cejna Newrozê û salvegera Şehîd Ferhad şehîdê serhildana Qamişlo heştê çar 2005 an. Di dehê eyara 2005 an de dema ku li Şamê bû bi dasenda beşdarbûnê di semînarên olî de hate revandin ji aliyên koleyê rejîmê ve ji Ofîsa Dîrasat El Îslamiyê ya li qada Meysat û radestî esayîşê hate kirin da jiyana wî bi dawî bê û li goristanek yên Dêrezorê bin ax bê kirin. Piştî fişarên mezin ji tevahiya Kurdistanê rejîm neçar bû termê wî radestî malbata wî bike û termê wî veguhastin Qamişlo da ku carek din bi beşdariya hezaran ji hezkiriyê wî bi axê bispêrin. Hêjaya gotinê ku hewldanê rejîmê hebûn ku tevdanê bikin di nav malbatê de dema bi şanoyên li ser kenala xwe digotin Şêx rêya olî berdaye. Ji bo kenala Peyv TV Ebdalxan Tildarî Hewlêr. Belê. Dest xweş bê Kek Ebdel. Şêx Ebdulhemîd Xeznewî ke em ji we dest pê bikin. Tê gotin ku Şêx Meşûq yek yekem bû ji malbetê tevlî tevgera siyasî ya Kurdî bû. Dica min dixwest li vir hinekî tu ser wê deng bikî ew bandor û rola kî li malbatê di vê warê de li ser wî hebû. Ez zanim Şêx Seyfedîn bû, vê dawiyê Şêx wek bê Ebdulqadir Xeznewî jî bû. Min dixwest ez nerînê we guhdarî bikim fermo bê zehmet. Rastî mihsa te gelekî nekir ser xwe. Ez ê ez ê dubare bikim belê. Min got min got tê gotin ge ge Şêx Meşûq Şêx Meşûq yekem kes bû tevlî tevgera siyasiya Kurdî bû ji malbetê ji malbeta Xeznewî. Vêca ez zanim. Yanî min dixwest ez bizanim rol û bandora kî di malbatê de li ser wî hebû, li ser vî hestî wî yên netewî. Ez zanim Şêx Seyfedîn bû, vê dawiyê Şêx Ebdulqadir Xeznewî bû. Min dixwest li ser vê hinekî em rawestin. Fermo bi zehmetî. Di destpêkê de di destpêkê de ez gelkî kêfxweş im ez îşev were me bi te re jî û ez gelkî şukra te dikim û spasiya we dikim ê ku hûn ser vê we îro bîranîna Şêx Meşoq we bîraniye û hûn ji bîr nakin hûn Şêxê şehîda ji bîr nakin. Spasiya te û grûpê we û ê ku pê rabûne û Staz Brahîm û biraziyê xwe jî Şêx Mihemed Murşid tê me çavîna maç dikim. Razî be inşallah. û wê xweha wê xwîşka meydî jî û birayê meydî jî ez navê wana nabêjim nizanim. Ez gelkî şukura we dikim ku hûn îro vê bêraniyê tênin bi cih tênin ku bi destê zalima xwînmija rejîmê hatibû şehîdkirin. Bi rastî di mesela di mesela yanî wetenî de mala Xiznewî ne dûr bûn. Rastî jî ji te bêjim. Bes piçekî wilo piçekî veşartî bû. Ji ber rola we şêx bûn yanî rola we ewil dînî dînî bû. Piçekî wilo veşartî bû. Ji ber ku hemû kes ji hemû kesa dihatine cem wana. Lakin ê me ez ter bêjim bi rastî bavê me Şêx Necmedîn biraziyê Şêx Ehmed bû. Di nefsa wê teqrîben emrê xwe 100 sal kiribû derbekê duwa derbekê çend derba mezi kir dikir. Digo Şêx digo amêm Şêx Ehmed go carê mektûbek wilo dida me û digotem lawo divê kes lê nemeyzênê û kes nebînê veşêre tê çê teslîmî Doktor Nafskê. Tê çê teslîmî gereke kes ji te û Doktor Nafis ve pê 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 dernexeye pê nehsê. Gom ew mektûb min diveşart wilo bi hirs û min dibir min teslîmî Doktor Nafis. Ez nizanim bê çi tê de. Digot ez nizanim bê çi tê de ye. Bes el exleb hingî digot Ew mesela xweyîbûn bû. Yani de'ma de'ma mala şêx bi rastî ji hereka Kurdî re û welatparêziya we re hebû. Ev yek ya di dua jî ez ter bêjim axlebê melayê mala şêx axlebê mala melayê mala şêx girêdayî bûn bi hereketa Kurdî ve. Hereka Kurdî ve yani. û bi xebatê ve. Bes piçekî wek em gote te pêşî piçekî wilo mes starî tê de hebû ne ne wilo hişkere bû. Kar mesela Mala Abdullah bû, Mala Muhammed Emîn bû, Mala Mala Abdullah Mala Reşîd. Yani gelek nav hene ne yani niha nayêne bîran bes yani kar û xebata we hebû. Heta egleb ev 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 şuaraê mala ê Kurd axlebê wana jî telamîzê mala şêx bûn yanî ji medresa ji medresa mala şêx. Di malbatê bi xwe de lêborînê dixwazim. De ji xwe ez niha karim ez bêj me te di aliyê malbatê ve. Belê belê. Di aliyê malbatê ve zarwê mala şêx jî ne dûrî hereka Kurdî bûn. Yekemê wana Şêx Sêfedîn ji ber ku ew bi emrê bi emrê xwe mezin bû. Ê di dua Şêx Ebdulqadir. Cîlê di dua, cîlê di dua ez yek jê di şêst de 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 di heftê di şêst û niha de ez ketime ez tenzîmiyen ez ketime hereka Kurdî de. Tenzîmiyên ez bûm, Mihyedînê Kur Amêm bû, Elbaqî Amêm Şêx Eladîn bû û û me yanî me karekî munezem dikir ya. Me karekî tenzîmî dikir yanî ne got wela çi. Û berî me ji xwe Şêx Ebdulqadir munezem bû û Şêx Seyfedîn bû û zanî Şêx Ebdulqadir û Şêx Şêx Seyfedîn û Şêx Ebdulqadir her du çûne Kurdistanê jî çûne nav giran mu'temerê tewhîdî her du jî tê de hazir bûn yanî mala Şêx ne ne dûr bûn ji hereka xwe Kurdî û yanî di çaxê întîxabatê di çaxê întîxabata de yanî me kar dike nego nego ne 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 çîkeke em dibêjin yanî ne gereka ne wê gotinî yanî ne fexreke wacibekî me bû ku em dikin û Şêx Meşoq jî Şêx Meşoq jî yanî ji destpêka xwe ve ne ne dûrî Hereka Kurdî bû, ne dûrî mafê miletê xwe bû. Û taban di merhele taban ewna ji me biçûçiktir bû heta ku xwendina xwe xilas kir û heta ku wedayê xwe xilas kir û heta ku te dît çû Siûdiyê û vegereha û çû Idlib û vegereha û heta hat li Qamişlo istiqrar bû û kete mecala emelî de hûn hemû zanin kar û xebata wî ne û simbolek bû ji simbolê yanî miletê Kurd û xebata xwe. Dest xweş, dest xweş. Şêxê min Murşid Xeznewî min dixwest wesa xebera revandina wî û her wiha a kuştina wî jî û wek me şopand rejîmê jî dixwest lêstûxek qirêj li vir bilêzê bizîvirînê ber nakokî namalbetî lê serneket bi wê yekê ew ew xeber we çawa Wek malbet we çawa bihîst nerîne we û çi kar û ber hember vê yekê we kir? Fermo. Spas kekê Xorşîd spas bo we û bo ev karê û xizmeta ku hûn dikin û ev şazdemîn salvegera Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî. Ez vegerim li wê pirsa ku te ji xalê mî hêja Şêx Ebdilhemîd te sual kir. Te dît carna carna belkî zehmet e ku tu ji mirov sual bikê pirsa tu bê ka te çi kir. Yanî te dît teratûbîkî dahîndir wê malbata Xeznewî de hebû meselê cîla Fe rastî wek ku xalê min niha anî ziman jî yanî mesele kurdîtiyê ne dûrî malbatê bû. Yanî wek ku niha xalê min jî da xuyakirin Şêx Ebdilhemîd belkî ji wan kesên ku destpêkê de munezem bû heta vê deqa ana dûrî karê xwe neketiye. Ha dibê ku netîca zirûf ne mueyen em hemû tê de me jiyan dikir dijuktor ne li ser wa bûn, edwa ne li ser wa bûn. Lê nedihate wê me'nê ku dûrî karê xwe bûn, karê tenzîmî dikirin. Yanî Şêx Ehmedê Xeznewî min bi xwe jî ji Seydayê Mela Ebdulê Mela Reşîd yanî sual kiriye, Xwedê Teala rehma xwe li wî jî bike, min programek jî li ser wî na çêkir, tê bîra min berî 11 sala di Kurdiyekê de Seydayê Mela Ebdula bi xwe digot, digot min ji Mîrê Bedirxan sual kiriye inu navek di defterê de heye Wedaniyê Ehmed. Ehmed weke luxzekî, weke remzekî û nadime xuyakirin ev Ehmed kî ye evê go wek go niha Şêx Ebdilhemîd îşaret kir û mesela xuyîbûn bû go mîr jê re gotiye ev na Şêx Ehmedê Xeznewî ye. Şêx Nicmedîn go biraziyê Şêx Ehmed e, bavê Şêx Ebdilhemîd e, xalê Şêx Meşûq e, Şêx Meşûq xelîfî wî ye, ew bi xwe jî yek ji wan mendûb bû, em karin bêjin murasil bû, berdevkê Şêx Ehmed bû yan jî Hemzet Wesla navbeyna Şêx Ehmed û Doktor Nafiz de bû. Şêx Elaeddîn yek ji wan kesa bû ku di mesela Berzaniyên nemir de demê ku de'w li wa kirin ku tekfîra wîna bikin yanî berxwedana wana yanî kesên ku cîlê mezin bûn hemî jî nas dikirin. Piştî wa re nifşê didiwe wek ku Şêx Ebdilhemîd îşaret kir mesela ku her cîlek dihat cîlê dî yanî mesela Şêx Meşûq ne ji cîlê Şêx Ebdilhemîd e, Şêx Ebdilhemîd jê meztir e, Şêx Ebdilhemîd ne cîlê Şêx Ebdilqadir û Şêx Seyfedîn e, ew na ji wan meztir bûn lê elhemdullah Seraserî silsilê heger ez bêjim seraserî zincîrê malbat ne dûrî derdê miletê xwe bûn ne dûrî tevgera xwe bûn feevna yanî wek got Şêx Ebdilhemîd jî îşaret kir rastî ne cihê ku mirov pesnê xwe bide bi qeder ma inu wacibeke lê carna mecbûr e mirov ku yanî îşaretekê bidê Xuya kirin fe Şêx Meşûqê Xeznewî yanî rola vê malbatê bêguman lê heye, tesîra malbatê lê heye, lê tesîrekî mirov karê bêjê bi rengekî zincîrî ye, bi rengekî tesîrî ye yanî kalkî wî mezin Şêx Ehmed e, amî wî na Şêx Elaeddîn e, xalî wî na û şêxî wî na Şêx Nicmedîn e, xezûrî wî na û kuramî wî na Şêx Seyfedîn e, kurxalî wî ne, Şêx Ebdilhemîd e, heme di dimnê xizmeta de yanî karê kurdîtiyê dikirin. Ev na yek ji bo wê yanî pirsa te ewil ji Şêx Ebdilhemîd re. Spas ser van agehdariyan û em vegerin pirsa xwe jî em bêguman bêguman Şêx Meşûq. Simbola me ye. Herwiha em ser bilindin bo malbatê jî malbata Xiznewî bi navûdeng e li ser ne tenê ev Kurdistanî li ser teveyên Rojhilata Navîn. Em serbilindin bo belê berdewam ke. Fermo. Bo pirsa te duwem yanî yanî ne ne veşartiye yanî go hinek xîlafat di malbatê de hene wek her malbatek yanî ez nabêjim di nav malbatê Kurda tenê de hema li dinyayê tevî de tu malbatekê nabînê le xîlafatin hene carna xîlafat ne civakî ne carna xîlafat ne madî ne rasta ew xîlafekî di hindir wê aîlê de nabeyna bavê min û amanê min de hebû xîlafekî beht madî bû yanî nizama Sûrî dixwest îstiglala vê nuqta ha bike û dixwest got istismar bike bi kar bênê tê bîra min destpêkê de jî yanî destpêka yanî roja sisiya ji revandina û girtina Şêx Meşûqê Xeznewî li fer'ê emn siyasî li Şamê fer'ê Meysat li go dixwestin inu îşaret dikirin ji me re ji Şêx Murad re inu weke yanî bi rêke ne mubaşer bi rêke xeyrî mubaşer inu eger destê malbatê de hebê eger nizanim çawa tê de hebê weke inu mirov fêm dikir inu hazirî jê re tê kirin Ji vê mesela here ino bidne xuyakirin ino mesela malbatê heye. Lê di deqa dawî de jî wextê ku me laşê şêx teslîmî xwe kir yekê meha Hizêranê li bajarê Dêra Zorê qadiyê tehqîqê ewil di Şamê de yanî wextê ku teslîmî me kir ji me re da xuyakirin ino heta dê deqê jî ji me re nexuyaye ev mesela ha bi çi rengî çêbûye çawa çêbûye û em hêvîdar in heta ev lefzî wî bû ino ikram el meyit defnuhu herin şêx veşêrin bi rengekî û merasîmê xwe yî îslamî û em hêvîdar in paşî ku hûn vegerine Şamê em îstikmala tehqîqê bikin. Hê em bi rê de yanî qenata erebiyê tê bîra min hinganê telefona min kir û da xuyakirin ino vaye çend şexsiyat dane xuyakirin govar li ser televîzyonê ne fe rast e yanî ez karim bênime ziman jî ku ji me re wek malbat ne musteb'ed bû inu ev îttîhama ku nîzam kir ku bixê sukra malbatê de lê di eynê weqt de yanî şikir ji Xwedê Teala re yanî Şêx Meşûqê Xeznewî ji me re zengîliyek mîrasek pişt xwe re ji me re hiştibû ew dost û hevalên ku ji me re şêwirdar bûn ji me re hekîm bûn ji me re şîretvan bûn Ez karim bênime ziman yanî wek xeliyet ez me heger ez karim lê bikim ez nav bikim mamoste Ibrahim Yusuf avanha hazir e yek ji wan kesa bû rehmetê Emo yek ji wan kesa bû Lêborînê dixwazim em ê li ser wan xele jî rawestin. Belê belê bes qesda min ser çi bû? Qesda min ser wê nuqta îttîhamê bû inu ew di hindirwê wê komîta ku me dirist kiribû fe me bi hev re da û distand û me bi wî rengî me teamul bi hev re bi vê îttîhama nîzam re kir heta ew daxuyaniya ku bi navê malbatê derket piştî şêwirdariya ku me bi hev re kiriye. Belê. Dest xweş, dest xweş nivîskarê me hêja Ibrahîm El Yûsif. Hûn jî xebera revandina wî we bihîstibû. Wek ez dizanim jî hûn yek ji wan kesên yekemîn bûn ê ku ew xeber bihîstibû. We vî derbarî de hinek çalakiyên we jî hebûn, têkiliyên we jî hebûn. Tu dikarî hinekî ser van vê mijarê hinekî ji me re biaxivî bê zehmetî mamosta Ibrahîm. Êvara û xêr spasiya te dikim Xorşîd û spasiya hevalê me kontrolê dikim xwişka Qiya û kak Ebdal û û kadrê Peyv TV tevî û sersaxiyê ji malbata Xeznewî re û ji miletê me re û ji hezkiriyên şehîdê me yê Şêx Meşûq Şêxê Şehîda Hemiya sersaxiyê miletê me tevî re dixwazim ji war e. Bi rastî wilo her ku bîranîna Şêx Meşûq tê li dar dikeve bi rastî wilo wilo xistê me ro li hevdû dikevin û gelek bîranîn tên bîra me. Belê tê bîra me roja dehê vê wexta ku hatibû revandin îxtîtaf kirin Şêx Meşûq. Piştî wê kêmî 24 saeta ez dibêjim Şêx Murad telefонî min kir Wilo telefon na min normal bûn yani me huzur da bisin. Got got ka te bihîstî got wa ez dixwazim ji te re bêjim û ez ê niha ji siyasetmedarekî dibêjim Fuad Elî ko bû ez jê re bêjim. Got şêx ji doh dê nexuyayî. Ma axir car kengî bi te re şitaxilî min got walla vê carê belkî nizanim hatê bîra min. Bes min got tê bîra min berî sê roja ez ji min ji dibistanê dihatim ê şerqî li medresa qî bûm wilo ez neqil kiribûm neqlek wek teessifî bû wê şerê. Min got walla ez ji dibistana xwe dihatim û me Şêx Meşûq dît siyara xwe de bû û di ber ber derbas bû bes min nizanîbû got berî wî çûye Şamê. Got walla çûye Şamê îro diro û wek divê winda bûye. Bi rastî min direkt min jî telefon telefonê reqma wî kir ew reqma wî hatibû girtin. Her deqak got ser çû bi rastî jî wilo wilo bêtir wilo tirsik mezin bi me tevar çêdibû bes car dî me dilê xwe xweş kir. Şêx Murşid ana gotinek got bi rastî Şêx Murşid belkî wê çaxê Riyad bû li Siûdiyê bû û birê de bû bihîst got bavî wî hatiye revandin îxtîtaf bûye taban wek bi tirsik mezin hebû bes tevî wilo jî wek divê me emel me winda nekiribû me digot wê wê înşallah li me vegerî. Di wê demê de me karekî baş kir ez û Şêx Murad me bi hevdû dawsandin. Şêx Murad hat xortin mala xiznewî tev de ê got li wir tev de me hevdû dît deqe bi deqe belkî cem me li mal bêtir wilo wek vê mecal hebû. Tiştê ku me kir deqa yekemîn hinek yani hîn Şêx Murşid negiyayê Qamişlo. Taban ez bi nav jî zanim bê çawa çêbû, kî bûn, çawa bû. Wek daxuyanîn derketin, bilez nûçe derketin. Dît îlam Şêx Meşûq yani nayê veşartin. Yekî navekî mezin e û dengî wî hebû û hurmeta wî hebû û bandorek wî mezin jî hebû li wek divê li Sûrî bi tevayî jî û nav miletî Kurd jî û yani opozisyona Sûrî jî wê çaxê têkiliyên Şêx xweşik var çêbû û û piştî yani piştî çi bû piştî ew bîranînek rehmetiyê Ferhad bû piştî çend heftiya û bi demek kurt bû jî yani yani Rabû me çawa kir çitê yekemîn gava go yekemîn me kir mel wê daxuyaniyê bela vegerand. Rastî me destî yani belkî naxwazim wek bêm ana Şêx Abdulhamîd jî gotin gotin ku mero cara naxwazê tiştê xwe bêjê yani tişta bêjê tiştên gelek mesûl ana xwe vedigerim û ku ez vegerim Qamişlo ew ew duêr bê serê me ez ê karibim wilo bikim wê bê bîra me yani bi rastî tiştin direkt yani ew rejîma dijwar rabû min daxuyaniyek daxist bi navê xwe şexsî jî hinek gotar bûn û hinek nûçe bûn û wek daxwayenî çê kir ez ana dibêjim belkî carin dî jî sê cara min gotiye hinek komîtê ê tune bûn yani me got lijnet asdîqa meşûq el xiznewî طبعا wê demê roja ewil a dua isyanî gon pê hisiyan منتدى الشيخ معشوق الخزنوي فتخست ام ضغطك اعلامي للرجيم بكن فرابو مدوات تصريحاتي خد مقوت مقو مقوت هاتبو قوتين انه كسن دخياي كسن مجهول وهو هناك كسن راديكالي ومتجدد ونظام شي شيخ رافاندنن يم قلنا ايجو رافاندنن اف ريجيما سوريا وصا يعني يعني اختاغو الشيخ اختاغو شهيد مشعل جي اختاغو رافاندن ديسا خورتك خورتن هبون زوان بناف ناكم زانن هاتي خو يعني كرنجي ولو قوتن جو والله نلجم ريجيمي ام تاكيد ون نلجم ريجيمي سر مسؤوليه خوي شخصي بلكي دنگي كمين ديسا بقول مقولنا والجم ريجيمي الجم المال طبعا شيخ مرشد وخطاهات ديت يعني وكامبك فكري امزا مداني براستيجي ام نديتي ت تعاطف بت كامبي امزار چێ ام كردي حطانها وەک وێ کامپا ئاگۆ سەر کەسکەسۆر سەر مالپەرا کەسکەسۆر چی بوو 120 40 هزار نزام انا نما بلكي گونيزيكي ربع مليون تصويت او بين ناف ابز ايغو ايغو تضامن كرن بشيخ معشوق ريش ضمن وان تي برامي يعني مرو بيجي بيانوني. ناوی وی ژی ناوان هەبوو. ناوی ناوان کەسی ئێگۆ ئەمزەکرم ئەم دەست پێ کرد تشتە ئەنا دخوازن پشتی 15 16 ساڵە یعنی ئەم مراجعاتێ بکەن ئەم ڕاستی ژی بێژن. دەستی خۆ ڕۆ سەر برینە یعنی شتە هەند بێ مەرۆ خۆشک ژی سەر بشتاغلێ یعنی هێویدارم ئەو ژی من سەر وێ خالی ژێ ڕاوەستم دەست خۆش بێ مامۆستا ئیبراهیم یوسف. شێخ عەبدولحەمید کەرەم بکەن. سەدەمە کوشتنەوی لە گۆری وان. Çima Şêx Meşûq? Li gor Belê. Wela di wek em wek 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 me bihîstî wek hat gotin ew berî hingî jî hatibû tehdîdkirin yanî kî bûn ew kesên wî tehdîd kirin? Dengê nizam gihaşte neno? Wela dengê te dengê te gelekî gulo nizm. Baş e şêx ez ê dubare bikim. Aywa. Na nû xweş tê ya dengê te nû xweş tê. Belê min got sedema kuştina wî li gorî we çi bû ye? Wek wek me bihîştî wek em zanin berî hingî jî hatibû tehdîdkirin ji bal hina ve. Kî bûn ew kesên şêxê me tehdîd dikirin? Bi rastî yanî kuştina şêx kuştina şêx Maşoq şehîdkirina wî na yanî xuya bû ji alemê hemû kî re got nû nîzam li dû Lakin nîzam dizanêt esalîbê way xebîs yanî hûn zanin esalîbê enzîmê mûl û muxaberata dixwestin go go ji xwe re yanî vê vê xîlafa weke niha Şêx Murşid gotî in wela malbata hemûka de hinek piçek xîlaf heye. Dixwestin wê zawiyê dixwestin wê zawiyê istiglal bikin û û û û bixine yanî نوعek ji نوعek bixine sukra aîlê de cem ê ê nezan. Ji ber wilo jî belkî we hemûka dît televîzyonê de sê çar ji va sofiya derxistin û in wela me çûye û ji bo xatirê got xîlafat e û virde wirde. Hûn zanin hemûk jî got nû Şêx Meşûq bi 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 yanî bakirina wî na bi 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 yanî bi xutbê xwe bi sekinandina wî pişt miletê xwe bi dawa hiqûqê miletê xwe û xutbê wî na û yanî bi rastî tirsek tirsek li cem hikûmetê çêkir. Di re'ya min de yanî wana gotin ku em ev însanê hana wê mezin bê, wê bê weke weke simbolek ji Kurdê Sûrî re, weke weke Şêx Seîdê Pîran, weke Seydayê Mela Mistefayê Berezanî wê wê belakê ji me re çêkê welîzalike yufeddel hê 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 welî de em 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 belakê jêr bêne. Tehdîda wî ne, tehdîda wî dîse ji emin bû. Tehdîda wî ne û heyata wî ne dîse ji emin bû û ji nîzamê bû. Wek em gote te dixwestin wê wê xîlafa navîna mala şêx de xîlafeke madî bû di aîla hemûka de heye dixwestin bixine weke sebebek. Mixabin piştî kuştina wî yanî gelek alem gelek yanî ê ê heta ê zanebûn heta ê hinek jê hereka kurdî jî di dû di dû vê meqûlê di dû wê meqûlê diçûn. Lakin yanî ê ê got tehdîda mezin û ê got wilo lê kirî û ê got bi edilla û ê got şîk hate isbatkirin nîzam bû û ji şêx ditirsehan û şêx hesab dikirin ji ber ku ji bo ji ber ku şêx Meşûq yanî neditirseha Xebera heq digot, dawa heqê mezlûma dikir, dawa heqê miletê xwe dikir, di pişt heqê miletê xwe de disekinî, xaseten xaseten piştî piştî 2004 piştî 2004 û întîfada Kurdî li Qamişlo çawa di bîranîna de, çawa ziyareta şehîd e, çawa muhawele dikir ku wayê wayê girtî ku ji hepsa derxê, çawa yanî xaseten hûn hemû jî zanin ew xîtaba wî na got di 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 bîranîna şehîd Firhad de got û di xeyrî wê de jî û di xeyrî wê de jî daimen yanî daimen xîtabîne ê gol xîtabî wî na ê gol xîtabî xutbî ihsan dibane yani ez ê mîsalekê ji wir bêjim xutba wî ne ser şehîdbûna El Huseyn Huseyn aleyhisselam hefîdê pêxember ew xutba ew xutba rekiban ser mezlûmiyeta gotê serê miletê Kurd. Bê çawa Huseyn hate zulmkirin û hate kuştin, ew kuştin ew ew kuştina Huseyn tebiqand ser miletê Kurd çawa mezlûmî li miletê wî dibê. Ji ber wilo jî ji ber wilo jî yanî hikûmet û muxaberat û nîzam bi xetera wî hiseha. Ji ber wilo jî se'î kir ku yanî wîna. Welîd hê wilo hê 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 yani go go mezin bibe hê belakê ji ware tê ji ber wilo jî Belê bêguman bêguman hewele kir dawî xiyala wî. Dest xweş bê dest xweş bê ez bi xêrhatina siyasetmedar Rêzan Şêxmûs jî dikim eger dengê min dikey tevlî me bû. Gelek spas. Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Pirsgirêkek bînerên hêja pirsgirêkek kek Rêzan hebû şitawên Elmanya pirsgirêkek pir mezin in bi rastî mabû asê ez kêfxweş im tu tevlî me bûyî. Wallahi û pêre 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 em em de û beser dawiya am yani. Tu bi xêr bê, tu bi xêr bê. Pêre pêre em ê em derfetê nadin te em ê pirsek wisa ji te bikin. Min dixwest rola şêx rol û bandora wî di serhildana Adarê de û herwiha li ser xortan yanî bandora wî û têkiliyên wî jî taybet bi Şehîd Miş'er re her du sembolên me ne. Ew têkiliyên wî taybet jî hinekî tu ji me re ew bike. Fermo. Di serî de ez bi xêrhatina we jî bi xêrhatina we tev de dikim. Mêvanê te yî qedirgiran û temaşevanên hêja. Û ez dixwazim vê bibêjim hezar rehmet li şehîd Maşoq el Xiznewî bê. Ew şêxê ku bi xwîna xwe çitlê berxwedan û azadiyê di Rojavayê Kurdistanê de çandin. Û îro bi hezaran xortê me, bi sedhezaran xortê me rêbaza vî şehîdê nemir digirin. Bêguman heta geyek li ser simbolekî wisa biaxivê wextek gelek mezin jê re divê bi rastî. Yanî ez dixwazim berî hemû tiştî çîroka yekemîn ez ji we re bibêjim êlîka pêşî wextê ku me bihîst şêx hatiye ravandin yan şêx nexuyaya. Bi rastî hingî di wê rojê de ez û Şêx Mişel û hevalekî me dî Ehmed, mamoste Ehmed Heyder em diçûne Hesekê me kar û bara kon xwe Zirandina şepêla pêşeroj dikir. Ji nişka telefon re hat ji mamoste Brahîm Yûsif. Di nav we de hazir e. Silav û rêz ji bo wî, silav û rêz ji bo Şêx Murşid û silav û rêz ji bo kak Ebdilhemîd cihê qedrekî giran li cem me. Belê ez dibêm pirsgirêkek li gel kek Rêzan heye lêborînê dixwazim em bal bi rewşa hinkî ne em bi rastî li ser rê bû herwiha şitaw jî hebûn ez bawerim pirsgirêkên teknîkî li gel wî hene Şêx Murşid ez ê ber bi we ve bêm. Ew çi velebûn Şêx Maşûq di şûna xwe de hişt? Em bêjin li ser asta olî, li ser asta malbetî û her wiha li ser asta kurdî. Ez dibêjim mamoste Rêzan careke dî hat em rê bidine dilê Bira me re bê. Berê. Mamoste Rêzan kerem ke. Heger tiştek li cem te me bê tu berdewam kê fermo ke. De kerem. Tu dixwazî berdewam kê tiştek belê. Bibêjim me wexta ku em em wexta ku me hazirî dikir me hazirî dikir ji damezrandina şepêla pêşeroj re berê me li Hesekê bû wek min got telîfonek ji mamoste Brahîm ji me re hat got ev çend saet in yan jî kê ji dova pêjna şehîd pêjna Şêx Mahşoq nayê. Bi rastî hingî metirsînek mezin li cem me çêkir. Wê hingê hingî tê bîra min Şêx Şehîd Mişel got got ji mamoste Brahîm re got got divê tu hema tu karibê daxuyanîkê bi navê Şepêla Pêşeroj derxa û tê de bêje windabûna Şêx Meşûq tiştekî xeteke sor e li cem me. Hingî ew yekemîn nerîna siyasî bû ya ku me wek şepêla pêşeroj me da xuyelkirin. Hingî me di wê rojê de me ew firset me gota Mamoste Brahîm tu te azad î, tu çi di daxuyaniyê de dinivîsênê binivîsêne û belav bike ku em bibînin bi tenê. Tê de bide diyarkirin in windabûna wî xeteke sor a, em vê qebûl nakin bi rastî. Ji vê tiştê henakê ev rojek dîrokî bû bi nisbet ji me re weke şepêla pêşe û me berdewamiya kar û xebata xwe ya Belê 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 xuya pirsgirêkên Pirsgirêkên teknîkî gel gel mamosta Rêzan hene hêvîdar im. Em derketina xwepêşan xwepêşandan Se'da Qamişlo de dimeşê di wê ew xwepêşandan belkî bêhtirîn 5000 ya 6-7000 kes meşîn qewîn bişêne ji rejîma Sûrî re ware bêjin em ti carî qebûl nakin ku çarenûsa Şêx wisa werê Belê belê dest xweş kek Rêzan ez berçav dibin pirsgirêkên te em ber bi Şêx Murşid ve werin min pirsa min ew bû şêxê min ez dubare dikim me got çi bele hîç şûn xwe de Şêx Meşûq em bên li ser astan malbetî li ser asta olî li ser asta kurdî belê fermo. Belê keke Xurşîd, mesela malbatî bêguman wek her malbatek wextê ku yanî meznê wê bavê malê wextê ku ji nav desta diçê zehmetîkê dikişêne ew malbat nexasim wextê ku em fêm bikin yanî ku Şêx Meşûq di 47 salî de çû. Di 47 salî de yanî birayê mî herî biçûk hinganê emrî wî na yanî çar pênc sal bûn yanî fet bike û neke Me tesîrekî gelekî mezin li malbata me hate kirin bi taybet yanî em bêjin malbata me biçûk yanî gelekî tesîr kiriye. Sebebê wêna her yekî terqan, sebebê wêna her yekî ji me bi rexekî ve çû, sebebê wêna yanî aîle hate şerdandin. Di ser astê malbatê bi giştî yanî teelluqekî xalê Şêx Meşûq yanî ku bavê Şêx Ebdulhemîd e Şêx Necmedîn gelekî teelluqa wî na bi xwarzê û birazî wî na Meşûq re hebû. Yanî feqîr bi wê xitiyariya xwe, bi wê nexweşiya xwe emir mezin bû jî her tim di qeleqê de bû, her tim zehmetîkê dikişand û dihate malê. Û suala wî dikir yanî heta gelek cara jî em dibêjin di navbeyna xwe de yanî tê ji xwe di nefsa salê de yanî xalê me çû yanî em dibêjin nû çûna meşûq yanî tesîrekî gelekî mezin li Şêx Necmedîn kir ku yanî ku ew ji dûv wî de çû yanî ji xwe yanî heta yanî qebristana we merqeda we jî ji xwe direx hevdû de ne yanî Fetesîrek bêguman mezin hebû lê li malbatê, lê bi giştî mirov karê bêje wek her malbatek wextê ku mezinê wê malbatê diçê. Lê di astê olî de bi rastî ez dikarim bêjim ku yanî yanî valayiyekî gelekî mezin dûv xwe de hişt û ew valayî mixabin nayê dagirtin. Ji ber ku civaka me yanî fêrî sistemekî olî bûbû, ew sistema olî gelek cara alîkar dibû ku yanî civak razê. Fe ew serhildana ku Şêx Meşûq dikir di alê olî de ku karibê tenqîha cewherê dîn bike, nûjenkirina olî bike, tecdîda dîn bike, karibê bihêlê ku dînê îslamê çawa ku tirka fayde jê dît ku di filtera xwe re derbas bike, ereba di filtera xwe re derbas bike, farisa di filtera xwe re derbas bike. Meşrûekî Şêx Meşûq hebû ku dînê îslamê jî di filtera kurdî de derbas bike yanî mixabin ew meşrûê hana di di em bêjin di destpêka wê de bi erebî jê re tê gotin fî mehdihî mixabin di wir de ma û piştî wî re jî yanî yanî ji xwe kesî pêş nexist û em jî kesên ku em di wî de man dibê ku yanî em ne li gorî wê sewiya wî bin, em ne li gorî wê dilşewata wî bin yan jî dibê ku derdê ku bi me bihatin netîca ku em şetitîn her yekî me bi welatekî ve her yekî ve meşgûlîke wîna çêbû ew meşrûê hana di erda xwe de ma. Meselê kurdîtiyê jî ez in dikim Yanî bêguman partiyên siyasî hebûn, siyasetmedar hebûn. Xizmet û xebata xwe dikirin. Lê ew em bêjin ew rihê olî ku di Şêx Meşûq de xelkê xorta dît, ew rih ez zan dikim heta îro jî di civata kurdî de winda ye. Ne min û ne xeyrî min me nikarîbû em wê feraxa hay jî em dagirin. Yanî netîce îhtîmal e ew hîkmeta ku bi Şêx Meşûq re bû, ew zanebûna ku bi wî re bû, em bi netîce tecrûba me yî kêm, yanî ez heta niha gelek car ez dibêjim yanî îro va bû 16 sal tecrûba min siyasî emrê wê 16 sal e yanî few berî ku şehadeta Şêx Meşûq bikê ku tu ji min sual kiriba yanî ez ne di meydana siyasî de bûm ez beîd an saha bûm yanî netîce ku ê mezin di meydanê de bû fe em fi sufûf el-xelfîya bûn. Fe netîca ku xibreta me yî biçûk, netîca tecarubê me yî hindik, me nikarîbû bi wê hikmeta ku Şêx Meşûq teamul dikir bi ehzabên siyasî re, bi etrafên siyasî re, tevlû ew zehmetiyên ku dihatine pîşiya wî jî mamoste Îbrahîm Yûsif yanî şahid e û hazir e û dibê ku di esnayê yanî darûstandinê de em tiştine bêne ziman lê ez dikarim bi vî rengî bêjim yanî me nikarîbû ku ew wê giraniya ku ew Şêx Meşûq tê de bû em wêna dagirin yanî em di mesîra xwe de di zerfê van 16 sala de dibê ku gelek cara em şaş çûn jî yanî. Belê hûn xeta wî ne hêviyê me bo ve girêdayîne hêvîdar Te sax bê Xwedê ji te razî bê me bi Belê belê. Belê belê. Mamoste Brahîm Yûsif em bên ne şaş bim carekî ev min pirtûkek we jî xwendibû li ser şehîd Meşûq we nivîsandibû. Ew pirtûk dibe ge li ser astek fereh nehatibe ew kirin çapên bi hejmarek hindik hatibû çapkirin. Min dixwest hinekî li ser wê em rawestin bê zehmetî. Belê ew Yani pirtûka ku hat gotin ana te behs kir bi rastî pêşgotina wê jî Şêx Murşid nivîsandibû û belkî ez û Şêx Ebdulhemîd jî ji ber ku yek ku malbata xizmê giş dostê min in yani yek ku baweriya min bi karê wan wek divê xebata wa tê yani xebata wa di warê netewiya wa di warê xizmeta welatê wa de yani متخست yani çapa a go derkevê jî û ew ha jî hebê. Bi rastî wek te got elektroniyen hat belavkirin gelek hinek jimarên wilo ser tiliya tên jimartin wilo me hiş bo arşîfê yani tenê me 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 ew pirtûk çap kir lêviyê bûn destpêkê de min digot pênc saliya wî de em ê wê pirtûkê belav bikin dûr min digot deh saliya wê de dûr deh 15 saliya wî de nû pirtûk heye wek di zemaneyê dîjîtal de kî wê pirtûkê bixwazê em karin bidin wan tê bîra me ana wek cihatin aliyên diplomasî Brîtanya ji min xwestin ew pirtûk kopyekê jê dixwazim min ji war şand yani gelek cihata min ji war şand ew ew pirtûk çi tê de ye tê bîra min gotinek şêx li bala min bû ez wî û şêx Murad belkî xanîkî me û zarokê min ji xwe desta çêkiribûn xanîkî biçûk bû carna ge min dixwest em halê xwe em rûnên tenê bin em wî xanî rûniştin hat pirtûka wî a got çap a wî bû derketibû da destê min wek diyarî bikir wilo hedekî ji ber derî wê xatir ji min bixwesta got te tu carî te li ser min nenivîsandiye bi rastî jî wilo tim ew nevala bû û min jî hêviya wilo nerîna min de bû ku hevpeyvînek wilo dirêj em pêr bikin em yani tiştê wek dev qewasê muşterek ê wek nama wî de em ser muşterek ji ber ku dan û stendina me bi hevdû re yani xuya bû tê bîra min carekê hat cem mal Ez û Şêx Murad li hêviya wî bûn, ew çûbû tehqîq pêr dikirin, dabitkî emin siyasî bû, istixbaratê siyasî bû ê Qamişlo. Got zanê çi mir gotinin, got ji mir gotinin Brahîm yekî partiya yani komünîstî Sûrî de ye, çilo tu wî yani çi we digîne hev. Got min jêr gotiye gotina wî yani tim wek dibê Kitêbî ra yani ew ebqeriya wî, zekaa wî, karizmayî got min jêr gotî yani aynî gotinê Şêx Ezedîn jî carekê got ew jî problemek çêbû ana tişkî wek divê hineka wek di warê sehafê êrîşî wa kiribû heta niha jî wilo jî hinekî tel marûfî wek divê helwestek wa ji wê ji wî karê me hebû. Çi lê vegerand got gotibû ême malanin henin ew mala sakitin ser zulmê yani zulmek hebe çavê xwe digirin dey nakin yani berjewendiyê wan henin dey nakin bes yekî komünîst bê yekî yekî karker bê yekî. Kî bê ê go xebatekê bike di ber mezlûma de ez wî em dostê hevim Brahîm yekî kar karekî dike ne yanî yanî ne şert e go yekî yanî oldar bê an melak bê an şêxek bê ev me digîne hev tiştên dîrokî jî di name de hene wilo gotibû jê re taban yanî ev tiştê go ji mû Muradir taban Slavê min Şêx Muradir hene ev ji mir got. Ji bo hundirê pirtûkê pirtûkê dê bi rastî bê hemdî xwe wexta ku şehîd Mişel hat winda bû daxuyanî wilo wî awayî bi nivîsandin gotar nivîsandin hevalê min ê nêzîkî bûbûn û bandorek wa jî wek wek hevaltî li ser me hebû yek Şêx Meşûq jî wilo pirayî yanî bandora wî dostaniya wî û bi rastî wek ku malbata wî pê xistirîn ez jî ez jî xwe dikim yek ji wan ê yani şûna wî xuyayê û ez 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 pê xistirî. Xwe gelek gotar nivîsandin nizam belkî Şêx Murşid ez bêjim pirê wa gotara ê min problemek cem heye min winda kirinin. Yani mesela yek ji wan gotarek heye midaniye nizam seb'et elgam heft elgam in gelek yani ji wan heft gotara di do sê min û Şêx Murşid me peyda kirin me xist ev destnivîsa han ew wek bû wek lê çapek dîjîtal elektronî me çap kir. Di duê de heme daxuyanî ew daxuyanî a got kek Rêzan got yani bi rastî ji wek dibê zakira wî xurt tim vê gotinê dibêjê bi rastî ji tê bîram got eynî şehîd şehîd Meşûq ji mir got efwan şehîd Mişel ji mir got got va ez ana nîvê rê mem em dirin ez û Rêzan û Ehmedin Ehmed Heyder eynî eynê gotinê ji mir got got tê Yani azadê deyn bes tenê deyn tu çi qasî ser rejîmê bişdîn bişdîn bes bêj bê Şêx Meşûq xet ehmer e. Yani eyn eynî gotinê got eynî gotinê ji me îltîzam kir û belkî bi xist wek navnîşana wê daxuyaniyê. Ew qa daxuyaniyê got hat nivîsan. Rastî ji wer bêjim daxuyanî wilo wek dicak îlamî me xwest em çêkin. Ew dica îlamî carna wilo yani di warê rejîm dijminê merovê mero çi edewatê mero hebin mero Mero vextê li rejîmê bike mero me bike. Fe gelek gotar me nivîsandin gelek daxuyan yek ê rabita nivîskara me nivîskar rabita nivîskar rojnamevanên Kurd me nivîsandin bi navê ana milkî xuşkek me Fatma Yusuf got got mafo çi kiriye şêx zanê yanî got maf yanî me çi kir daxuyaniya ji daxuyaniyê ê yekemîn ê got derketin û hetanî bîranînê wî yek yek ji bersî heya 15 salî jî طبعا بو سال par korona bû îsal jî va ew koronayê bes me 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 hîlel korona kir bi vê dîjîtala han me bîranîna wî li dar hest her sal daxuyanînek me heye her sal jî em çi dibêjin em dibêjin divê Divê û bi taybet jî piştî ku wilo Kurd rewşek wayî nû çêbû li herêmê me me got got yanî divê yanî mafnas ê hiqûqiyê me divê komîtakê çêkin yanî bişopînin ka yanî ka çawa Şêx Meşûq şehîd kir. Hat ev gotarana tev tê nivîsandinin heta ji nav wan jî gotarên me hebûn belkî yek ji wan Şêx Murşid kir xutbe. Wek gotarek bi ser Şêx Kipan. Yani gelek gotar be nivîsan ew gotarana divê di wir de ne. Hê yek ji wan jî gotarek belkî a dawî rojnama kê ji min xwest London el Arab berî sê sala 2015 16 bû ji min xwest a gimdanî min tê danî inu her sed salî carna alimek yani tê jiyanê cîhanê yek ji wan ev ev ê sedê ê gog min dîtiye Şêx Mahsûq yek ji wa ye yani. Vî awayî gotarek pir dirêj bi nivîsand ew jî dindirê wê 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 pirtûkê dê. Ev pirtûk rastî tiştên min duh ji wê hebin ez ê lê îdafe yani wek îdafe bikim têxim dindirê wê pirtûkê. Tiştê ku ez dixwazim tiştê ku tiştê ku ez dixwazim bêjim yani bi rastî îlam yani îlam wê çaxê fêdak mezin li me kir. Şêx Meşûq xwedî bandor bû wexta ku ji tiştin henin yani ew ji nizam divê mirov bêjê dixa yani dixa cem hin hatibû Ewropa û ji Ewropa vegeriya têbiram ji bo çi yani Şêx Murad Mirştexlî ew wek wesiyeta şêx bû wesiyeta Şêx Meşûq bû gotibû heger tiştek bibe ew jî xwe tirsiya gelek cara ji ber behs kir ino tirs ser me heye û çîrokin hin ana Şêx Murşid zanê diya wî zanê birayê wî tev zanên çi yani wek planekê berî wê bi heftîkê didwa jêrdanî bûn ku wî birevînin yani yani lo problem zora wa bir cara didwa çilo karîbûn çerkevin tevlî ku hisik ez dixwazim vê gotinê bêjim tevlî ku hisik wilo emnî. Yanî xurt cem şêx hebû. Şêx yanî çilo em nav hifaz ser emnê xwe dikir yanî. Dijî wan kesê go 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 tirs ser we heba. Yanî tê bîra min em çûn cîna digo Ibrahîm em ê întîbah bikin go telîfonê wan tescîl dikin dengê me na an na. Wê çaxê telîfon hîn bîdaî bûn ne wek ê an hewlo telîfonatê zekî bûn jî digo em diçûn cîna digo ka bira telîfonatê xwe vana rahişin betariya belkî Şêx Murşid vê meselê bêtir dizanî ew Şêx Ebdulhemîd. Wexta sefarat dihatin ji gişa dixwest tevlî sefarata digot divê ka telîfonê xwe bidin me dibirin cîn dûr telîfonê wan û û dûr li wan vedigeran ji bo tescîl nebin yanî. Yanî gelek hesabê xwe dikir talî wek divê ew plana ku jê re hatibû danîn yanî bi rastî wek divê planek mezin bû. Tiştekî a dî ku ez dixwazim bêjim û ew jî yanî gelekî giring e miletê me bi rastî ana Kak Rêzan got bi hezara derketin bes bes ne ew bûn Hêza herî mezin a ku piştî şehîd ket û derketin. Wexta de bi dehê hezara, sedê hezara, ez karim bêjim belkî nizanim 150 hezar ka çiqas ji Cezîrê tevî hatin. Yanî yanî cenazeyê herî mezin a Seydayê Cegerxwîn tê bîra min dît a 12 Adarê şehîdê 12 Adarê a Şêx Meşûb jî yek ji wan şahid cenazeyê herî mezin ji ber ku bandorek wî mezin hebû. Bes ku bi wî Yani xortê me Ewropa bi rastî texsîr nekirin. Nizanim ana xwezî me hinek ji wa baniyana ew ji mer bigotana. Taban me zanîbû berê bes ana me tê bîra min yeko yeko muzaharatê gol Ewropa kirin me zanîbû çi kirin. Xwezî me zanîbana giranbûna wan ev salên bên em bên em êwa jî tewsîq bikin bê ka çi derketin tê bîra min çûn cem deriyê sefareta û û wek dibê em yani wan jî karek baş kir. Bes li hundir li hundir êgo tecawub mer kirin ez xwazim evê wek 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 rehnekê bikim. Yani partî bi ser tiliya de hatin jimartin êgo mer sekinîn êgo mer nesekinîn êgo teş êgo ez dixwazim digotina bes dixwazim ji mamosta Rêzan bikim bes digotin ev kak Xorşîd bes digotin ez vê gotin digotina bêjim yani hin dijî me jî kar kirin yani xwestin karê me wek divê bisekinîn tê bîra me ez li ez dan gehkê bûm li Qamişlo ez û Hinek hevalê xwe bûn, ez bêjim belkî bavê Şehîd Ferhad jî em bi hev re bûn. Yekî yekî mirîşka difiroşe Qamişlo hat ser serê me sekinî û li deng anî me dixwest yanî teşkîkê bike em Şêx Meşûq nehatiye girtin. Bi rastî ez jî yekî bêhnteng im yanî bi rastî bi giranî bi lê vegeran. Ev tengî bû vaye êvara yekê me hê got cenazî wî li me vegerîne. Yanî yanî ev kesên ku çalak ev kesê ku kar dikin bi rastî şerekî dijwar dijî wan bû. Şêx Şehîd Mişel şehîd Meşûq û gelek jî û heta niha jî şer êgo gotina rastiyê bê jî wek divê ê dijîtiya wan dikin pirin biborin min dirêj kir. Dest û hestên te sax bin. Karek pîroz te kiriye Mamosta Brahîm em serbilind dibin te. Şêx Murşid we mîrasê Şêx Meşûq parastibû her wiha we xelatek jî bi navê wî damezrandibû. Min dixwest tenekî di vî warî de hûn li ser me ji me re deng bikin bê zehmetî. Kekê Xorşîd ez him dikim wek got destpêkê de Şêx Ebdilhemîd jî got yanî pirsgirêkek dengê te de heye. Ez nizanim pirsgirêka dengê te Lêborînê dixwazim dibeke İbrahim tu bavê ey hemûn ji hevdû fêm dikin bes ez û Şêx Ebdilhemîd ême muşkile me hene heyra Ew çîkê wan hene ew di guhê wan de ne. Şêxê min deng baş e wisa. Anha baş e kerem ke. Baş e Şêxê me ez ê dubare bikim. Min got wa mîrasê Şêx Meşûq parastibû. Her wiha we xelatek jî bi navê wî damezrandibû. Vêca min dixwest hinekî li ser wê mijarê em deng bikin bê zehmetî. Fermo kak. Belê belê kekê Xorşîd rastî yanî hemî jî girêdayî ye bi wê axiftina ku niha mamoste Brahîm Yûsif anî ziman yanî. Rastî ew cihûd ew neşat hemê ê mamoste Brahîm in yanî em di wacîhata de bûn lê ew cindî li mechûl bû ew eskerê li pişt me bû yanî. Ez dikarim bêjî bên me ziman wek ku mamoste Brahîm jî niha îşaret kir ez li Siûdiyê bûm ez li Riyad bûm yanî wextê ku ev mesele hate meydanê jî Ez bûm ê ku li ser malpera şêx min îş dikir û min daxuyanî derdixistin. Yanî hinganê ji malbatê, hinganê min mamoste Brahîm Yûsif nas nedikir jî rastî. Yanî te dît baş qey ez malbata wî na, bavî wî na, kalkî wî na heme yanî meznê me ne û camêra dostê kalkê me ne. Lê ew eleqeta şexsî di navbeyna min û mamoste Îbrahîm Yûsif de nebû. Me ew nas nedikir. Lê yekser me ji malbatê yanî Şêx Murad teblîxê min kir û wesiyeta bavê me ya nabê daxuyaniyek derkeve, nabê herekek çêbibe illa ba'de el-istişare ma'a Îbrahîm Yûsif yanî. Fa min nizanîbû Îbrahîm Yûsif jî kî ye. Hêl tê bîra min birê de li Siûdiyê. Min telefon mamoste Brahîm re kir û danûstandin çêbû. Fe mesela xelatê jî, mesela mîrasê Şêx Meşoq jî hemî jî rastiyê yanî pêşniyar bûn ê mamoste Îbrahîm bûn. Hemî jî def'a ewil ya wî bû. Fe rasta ez di wacihê de bûm lê lê ew sahib fikra bû. Ew xudanê waqa neşata bû yanî fe للامانه يعني وەک گونها مامۆستا براهیم ئانی زمان یعنی چەند پارتینە محدود بوون دەهاتنە ژمارتن تێبیرا من ئەز ئەحزابە حەمیکا گەرام ji serê kaniyê heta indî werê ez nav civat û miletê geram me hazirî dikir got piştgirtiya wê pêşendana yanî 21 mehê em bikin yanî hinganê mixabine ger mirov karibê bijmêrê li ser desta Me nizanim mamoste Brahîm te ew qut kir te nehişt te nedixwest gonava bênê ziman yan nizanim çima yanî mesela ez dibêjim derbas bû piştî 16 sal em ji îtarê mucamelata gerek em derkevin mesele merhele ketiye merhela tewthîqê de ez em dikim yanî mamoste Îbrahîm Yûsif bi munezema maf û bi bi heyeta nivîskarên Kurd û heyeta Munteda Şêx Meşûq û dostên Şêx Meşûq û Partiya Yekîtî em wêne rolekî bidinê de yanî ku karekî mezin kiriye Şehîd Miş'el û hevalî wîna ku destpêka mişwarê wa de bû di şepêla pêşeroj de û lil emana jî eger yanî niha li bîra min bê Partiya Azadî hinganê mamoste Xêriddîn Murad jî yanî serokê wê bû mamoste Îbrahîm Yûsif în xanetnî zakire bêne bîra me eger hin ketî hebin Yani ji ber ku em rastî ez dixwazim ji îtarê mucamelata em derkevin em bikevine îtarê tewthîqê de. Tebl û îhtirama me û rêza me ji hemû ehzaba re heye û xizmeta me yanî em teqdîra karê wa dikin. Lê ev bûn yanî di eynê weqt de jî rastî Yani eger ez nizanim çi rengî bênim ez bê Partiya Karkerê Kurdistan yan jî ez bêjim PYD di riya Roj TV de. Roj TV rolekê wî gelekî mezin hebû lil emane yani cemî'ê daxuyaniyê me di eynê deqê de li ser şaşê bûn neşatê ku dihate kirin di eynê weqte di ser şaşa Roj TV de bû yani ev tewsîqekî tarîxî em bikin. Mamoste Brahîm Yûsif niha anî ziman jî û karê Ewropa jî karê Ewropa gelekî jî mezin bû rolekê wê gelekî mezin hebû Mamoste Brahîm yanî ji wan karên balkêş jî yanî wextê ku xortê me êrîşî sefareta rejîm kirin li Brukselê û ji wan kesên ku niha yanî ya Rabbî Dibê ku ne baş bê jî ez navekî bên me ziman, navna neyê me ziman. Lê ê ku niha zakîra min vê kîlîkê têyê bîra min mamoste Şêrwan Îbrahîm bû. Şêrwan Îbrahîm yek ji wan kesa bû û ji xwe di 2006 de û bi yanî muhakema wana hebû û ez yek ji wan şahidê ku di hundir wê mehkemê de bûm li Brukselê û Roj TV jî rolekê wî gelekî mezin hebû demê ku cemî'ê celesatê mehkemê yanî beth mubaşer zindî diweşand heta ku xort elhamdulillah ji wê muhakema ku rejîma Sûrî li ser wa hildabû. Rastî yanî dixwazim îdafe bêhtir bê kirin yanî Şêx Ebdulhemîd ew bi îtîbar munezem bû mamosta Rêzan bi xêr hatina wî dikim mixabin ne mesela teknîka wî nayê ku diçû Silav jî lê nekir û me bi xêr hatina wî nekir lê zêvîdarim niha teknîka wî na baş bê mamosta tu bi xêr hatî bi bi mamosta Şehîd Miş'er re bû wek ku mamosta Îbrahîm Yûsif anî ziman jî daxuyaniya şepê li li ber çavê me ye mamosta Înwan mamosta Îbrahîm Yûsif înwana wê na xweş danîbû li bîra her kesî ye yanî ti car ji bîra me naçê Eşşêx Meşûq El Xeznewî xet ehmer yanî ez hêvîdarim bêhtir xeleka me tewsîqî be înşallah. Hêvîdarim, hêvîdarim. Mamosta Rêzan tu bi xêr hatî em berçav dibin. Kekê Rêzan sefer dike, bi rê de ye û eynî demê jî dixwaze tevlî me bibe û pirsgirêkên otopanên ewa car diçû. Dibêjin Almanya pirsgirêkên otopanê û şitawê wan pir zehmet in. Bi her hal hêvîdar in tevlî me bibe. Mamosta min dixwest wisa bi xelek balkêş bi rastî li cem min hebû yanî ew ew kêm bûn ew kesên gekarî bûn Pir xelk jî li me temaşe dike, ez pir kêfxweş im, sedan kes li me dişopîne. Her wiha pir pirsê wan jî hene. Heker em lêborînê dixwazin, heker bi tevayî em li ser wan nesekinin, lê pirs bin balkêş bi rastî li ser me re derbas bûn. Heger karibin hevalê me nî teknîkê bên ser şaşê ez ê kêfxweş bim. Bi her hal ez ji min re balkêş bû ew ew xela ge ge Şêx Meşûq kariya balansekê em bêjin tewazunekî peyda bike di nav erkên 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 xwe yên olî û her wiha mafê gelê xwe yên netewî de. Ji ber wê yekê bi rastî yanî buhayê wê jî da. Hûn çi dibêjin di vî warî de? Ji kê rê sual? Ji we hemû were ya. Kî dixwaze bersivê bidê fermo kin. Belkêşê belkêşê bi rastî. Belê belê bi rastî ez karim bêjim Şêx Meşoq Şêx Meşoq dixwest yanî tewafiqê weke bixê nabêna ola misilmaniyê de û nabêna mafê miletê Kurd de û ji hevdû cuda neke ji ber ku di re'ya wî de di mêjiyê wî de inu dînê misilman e dînekî bi mezlûma re ye dîfa'ê di ber mezlûma de dike diddê zalima û gelek jî mîsal û tanîn di xîtabatê xwe de di ştexaliyê xwe de. Ne min ha min berî niha got min got di xutbeke xwe de mesela mezlûmiya Huseyn ser mezlûmiya miletê xwe ditebiqand yanî wilo tanî ziman. Ji ber wilo jî daîmen digot digo dînê misilmantiyê dînê hiqûqa ye heta di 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 xitbeke xwe de di Eyda Nîrozê de dibêjê dibê dînê misilma bê çawa misilmanî dînê vaqa mileta ye û hiqûqê dawa hiqûqê vaqa mileta dike û cihê vaqa mileta di misilmaniyê de heye wexta ku cihê we di misilmantiyê de nebê ez jî bi we re me. Dibêje divê ez jî bi we re me. Ji ber wilo jî daîmen dixwest ku yanî weke niha Şêx Murşid gotî ku kurdiyatiyê jî û mezlûmiyeta milê xwe miletê xwe jî di wê di wê filtera misilmaniyê de bê. Bê çawa ereb îstîfade jê kir, bê çawa tirka îstîfade jê, bê çawa waqa mileta îstîfade jê kir, dixwest ku miletê wî jî îstîfadê jê bike û ne dûrî dînê xwe bin. Teban ew dînê Ew dînê ku dîfa'ê di ber mezlûma de dike. Ne dînê ku dîfa'ê ku zalim wî dînê hana istixdam dikin ji bo ku zilmê li mileta bikin. Belê, pirsek dîlewer ew hêvîdar im hevalên me yê kontrolê carê wê pirsê vegerînin. Pirs pirs hene, kekê Qado Şêrîn jî pirsekê dinivîsê. Belê, dibê Ne pirsek de hebû xwişka Reqiya eger dikaribê an eynî belê belê dest xweş dibêjê çima nê şêx ji hêla partiyên kurdî ve nehat parastin. Dema ku ew dihat di bin tehdîdê de bû û pirsek min jî wisa her wiha girêdayî min dixwest ez ji kekê Rêzan Şêxmûs bikim mixabin nikarî tew. Têkiliyên têkiliyên Şêx Meşûq bi tevgera kurdî siyasî re bi çi rengî bûn? Gelo tevger lê xwedî derket, tevger lê mêze dikir wek wek şehîdekî xwe bi kar û barê ew ê dirabû em bêjin wek kesên berpirsiyar di ber de Şêx Murşid û Kek Îbrahîm fermo kin kî ji we dest pê bike. Deng hat şêxê min, deng hat te. Şêx dengê te girtiye şêxê min. Belê, belê fermo min got deng hat. Belê kekê Xorşîd. Min got yanî çima partiyên siyasî li Şêx Meşûq xwedî derneketin girêdayê di sebeba. Belê fermo. Sebebê yekem esasen partiyên siyasî nikarin tiştekî zêdeyî taqetê bikin. Yanî esasen partiyê me siyasî ew jî weke her yekî me bin destê de bûn em mezlû yanî bin dexta rejîma Sûrî de bûn yanî her yek ji wan muhtacî alîkariyê bû. Esasen yanî partiyên siyasiyên Kurd ne parastî bûn ji nîzama Sûrî heta ku karibin xeyrî xwe biparêzin. Ev di destpêkê de yanî. Mevduê di mevduê parastina heyatê de yanî qesda min. Yanî partiyên siyasî esasen nikarîbûn xwe biparêzin heta ku karibin yekî dî min yan Şêx Meşûq yan Brahîm Yûsif yan ey şexsekî dî biparêzin yanî hemid bin zulmê de bûn, hemid bin tehdê de bûn, hemid bin îşkencê de ne. Ev nuqta yekem. Nuqta duwem rastî yanî te dît hinek partiyên siyasî îtîbar dikirin Şêx Meşûq xeter e li ser wan e. Yanî ji ber ku gelek ji wan partiyê me siyasî ne muqteni bûn. Tevlû got Şêx Meşûq bi ware daw distan, tevlû got danûstandina wî ne gelekî ciwan bû bi ware, tevlû got divê got carna heftî derbas nedibû, dehr û derbas nedibûn got bi hev re nedirûniştin, çin mala Brahîm Yûsif bê, çin mala çin îyada Doktor Tahir Henîfê bê, li gelek cihayî ku li hevdû dirûniştin, yanî çiqa ku ji wan re da xuyakirin û ez ne bedîl im. Ez hatime ji we re piştgirt bim, ez ji we re heval im, ez ji we re dost im, ez nehatime ne bibime bedîlek ji yekî dî re, lê di mêjiyê gelek kesa de û Şêx Meşûq tehdîd e yanî wicûda wa dike yanî. Yanî lil emane yanî eger bîra mamoste Brahîm Yûsif bê jî niha yanî rehma Xwedê li şehîd Miş'el bê yanî carekê ji me re got yanî got Tu zanê çima yanî bavê te muz'ic bû ji me re yanî. Te dît ev ev piştî şehadeta şêx e yanî. Got ji ber ku em diçûne ku dê xorta digot Şêx Meşoq got û Şêx Meşoq çû, Şêx Meşoq hat yanî ne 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 meqûl e partiyekî ku ev ne sih sala 40 sala xizmetê dike Şêx Meşoq di şev û rojekê de hatiye saha heme girtiye yanî. Fe gelek hebûn îtîbar dikirin Şêx Meşoq muheddede ji wicûda ware heqaîqa ji ber vê yekê jî Va mamoste Brahîm Yûsif e, yanî eger li bîra mamoste Yûsif bê û ez dixwazim tekîd bike yanî niha tê bîra min li mala Îbrahîm Yûsif ew mala ku dibêjê ew xêniyê kelpîçî ku ku bûbû cihê merkez tecemuatê me bûbû merkezê îdara ezmê de û destê xortî wîna sax Xwedê Teala emrê wa dirêj bike di netîca wê enternêta ku di nav destê wa de bû tê bîra min carekê min ji Brahîm Yûsif re got ya min got Brahîm Yani wallahi ez ma meh nabeyna qeleqekê de ez dua bikim ku bavê min vegerê yan ez dua bikim ku bavê min herê. Ji ber ku partiyên siyasî wilo li me kirin êno meşûqê xeznewî girê da yanî di heb di otêlê de ye û mucerred mesele emelîkî mesrehî ye û hatiye bi nîzama Sûrî re mutefqa û mucerred ji bo xatirê ku wilo xidaa cemahîrê Kurd bê kirin û û li wa vegerê weke betel qewmî yanî heta min ji Brahîm re got min got yanî yectahunî şuûr ino bere nevegerê ji bo tekzîba vanqa gotina bê kirin yanî mixabin ehzabê me siyasî bi vî rengî teamul kirin piştî şehadeta wî nabêje piştî ku ji wan re thabit bû avaye bêje ji wan re laş vegere mixabin jî hinek ji wan partiyên siyasî meşîn dûv meşrû'ê nîzam û dane xuyakirin heno Şêx Meşûq yanî ne şehîdê qediya Kurdî ye, Şêx Meşûq qediyê efkarê xwe yê dînî ye yan Şêx Meşûq dehiyê hinek muameratê malbatê ye û heta îro jî ji wan re Şêx Meşûq ne şehîdekî Kurd e. Û ez şahid im, yanî nexwazim bikevime vê îtarê hade, yanî di gelek îtîfaqatên siyasî de bazar hate kirin û divê navê Şêx Meşûq ji wicûdê bê hilandin. Yanî teemmudek heye yanî berî berî qederekî pirsiyarek ji me hate kirin û piştî Şêx Meşûq we çi kir, we çi qediye hilda di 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 hindir wê Sûrî de me qediye hilda li ser Mahir Esed û li dervê Sûrî jî mixabin me çiqas hawar kir ku ehzabên siyasî alîkariyê bi me re bikin, me alîkarî va me ez Murşid Xiznewî me, min alîkariya qanûnî ji yek hizba Kurdî re standiye. Ji bilî alîkariya propaganda îlamî wela partîk dawa min bike ji bo xatirê bîranîna Şêx Meşûq di meha şeşa de we sallallahu we barek lê di îtarê qanûnî de min kes hêla xwe nedîtiye. Min asgar hizb îla ekber hizb. Belê, dest xweş şêxê min. Mamoste Brahîm kurteyî li ser vê ew ê Belê. Wilo gelek xal hen ez wilo ser wa xalê wilo bilez biaxivim. Ewel şî a malbatê yani. Xwestin bikin a malbatê bi rastî nizam dîsa wek min got wilo yani wek ilhamek bû tiştek bû his yani hesta a darurê bû me me tiştek kir wê demê Şêx Mihemed heta rehma Xwedê lê bê birayê wî ê got piştî wî çend heftiya yanî şehîd ket li Siûdî ew jî eynî eynî planê de yanî em nerîna min çû û min wilo nivîsan jî hundirê welat de û wek dibê min derîba wê jî da. Telefonî min kir yanî dît wilo helwestek baş yanî mistandiye şêx re malbatê re û û dûrbûna tuhmê yanî yanî hinka dixwestin heta têxin nav mala Xeznewî jî bê û û problemek malbatî ye. Şêx Murşid zanî gelek daxt yanî me kirin me istîane gelek hevala kir ji domnê wan Hesen Salih Mamoste Hesen Salih tî carî em wek dibêm kedawî ji bîr nakin mena hevalê êkîtî heta cem mal qerbalix tê bîra Şêx Murşid mala me dûr qerbalix hundirê hewşê me gelek hevdûr kir di hundirê kewin jî zarokê mala Xeznewî birayê Şêx Meşûq yanî birayê wî hatin Şêx Abdullah û ji bilî wî birayê wî hatin roja ewil a didwa bû dibêjim hatin min ban wa kir min got ez Ana wek divê wek hezkiriyê vê malbatê min û dostê Şêx Meşûq im û planek heye dixwazin orta malbatê jî xera bikin û wek divê wê bandora wê heta navê Şêx jî bibê. Rabû me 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 kaxetek hazir kir bîrika xwe de yek ji wan belkî ne gelkî muttefiq bû mir jî bi navê Lijnet Asdiqa Şêx Bo çaxê min ban mamoste Fuad kir, min ban mamoste Hesen kir. Hinî dî jî hebûn rastî hevalê yekîtî bûn, partiyên din bûn, hinekî serbixwe bûn. Me wan anî hundirik xanîk nêzîkî kon roja yekemîn wek wek yani nû îtîfaqê wek çêbû û nû go tiştên xwe yani karekî xweşik bibe û ew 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 yani ew problem tev bên raştin û heqîqet bê. Tamam rastî di wê demê jî ew ew mesrehî mesrehiya çêkirin û heta belkî gotara yekemîn hat nivîsandin ser wan zarokê mala şêx nehazir bûn şêx Murad şêx Murşid jî televîzyonek hat belkî hevpeyvînek war kir gotibin bes wek nivîsandî gotara min direkt yani ez bin kom bûm û min gotarê xwe wek min nivîsandin min çandin zaroka yani wek dibê çap dikirin min got ev derew e ev aya mesrehî ke el wê gotarê geriyam terî ez bêjim ew gotar min dît yani Giyam ew jî em ê demî wek bi çapa de dua bikin. Ev yek ev yek المهم tişta hin bitxwest bêjim ji bo a roj a roj ez ser a roj biştexlim ez sê deqa baş e baş e kek Xorşîd ji bo televîzyona roj bi rastî jî yanî belkî ana helwestek bijwa heye bes wê demê de ji bo 12 adarê ji bo şêx şehîd şêx Meşûq ji bo yanî karekî rastî berçav kirin bes tiştek heye Ê ku di bin kon de biryar dan ku em ê derkevin pêncê Hizêranê ew sê gotarê min ser henin ana belakirîn internet de mamoste Bişar Emîn bû ji partiya wan ku civatek wayî merkezî belkî hebû ji bin civatê hatin mamoste Xêreddîn bû Mistefa Osê bû ê ku wan nas dikir yanî hatin bin kon û mamoste Bişar got em ê derkevin pêncê mehê توقيت غلط بو شاغي طبعا ji ber ku wê şaxê kongirkî qiyada qutrî hebû û ewana teşdîd gelek yanî kirin المهم di wir de di wir de tehdîd gelek hat tehdîd ji şehîd Miş'er re hat hat cem me heybet hazir bû Ehmedê Musê hazir bû طبعا hevpeyvîna namû Miş'el dizanin yekî yekî muellimek ji ji beravî bû hat giya me û biriya mamoste rehma Xwedê lê bê Nayif Esed yanî tehdîdek mezin hat yani ji bo gok bedûr bixin yani bi rastî nikarîbû êm got nû milet derdikevê meşê em ê derkevin û wisa jî ji bo erçenrojiya wî jî tehdîdek mezin ji me re hat me kir. Ez ê vê tiştê bêjim ê ku xwe dan alî wê çaxê hevalên Hevalên Roj ê li Qamişlo ber derneketin. Ê ê rêkeftin ê wîfaq wan jî soz da û derneketin. Yanî ê ku derketin em wan nas dikin bi çend hebûn. Yanî bi rastî televîzyona wan a li derve alîkar bû bes hevalê wan di bin kon de soz dan û bi me re derneketin. Taban gotin ku em dernakevin jî xuyayê tehdîd mezin bû ji gelek jî hata hatin wê çaxê hevalê wan hundir jî ne gelekî xurt bûn wek anha wek divê xwedî êgo yani rolek heye hat gotin belkî şêx jî got xort xort bi rastî wê çaxê xort ew tevgerên ciwanan nuh yani çê dibûn karek kirin bes di nav wa jî Mixabin hinek tiştên çêbûn wek divê nehiştin ew ew meşa me a aştiyane yani bi rastî yani herî serî hina hina yani hatibûn ixtiraq kirin û taban em nav nayî zanin ê got wê çaxê îsra kirin em jî û malbata ê mala xizê em zanin got çi çi dikirin bi rastî li hûm hat yani wek bê wek bê derbas bû bes rejîm karekî pir dijwar kir wexta gol yani wexta xasan taybet jî roja pêncê mehê de wexta gol li me vegeran. Tiştek heye min dixwest bêjim ew jî a ji bo şêx. Ez em li Serêkaniyê bûn Partiya El Wehdê nedwak çêkiribûn ji me re. Di hundirê nedwê de bûm tenî yekî pirs kir got bi rastî yekî mala Seyda heye Serêkaniyê. Got bi rastî ew û Şêx Meşûq wê partîkê çêkir. Bi rastî me tirsî kuro hebû. Ew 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 gotina a ser şehîd Mişel bi rastî tu carî nedixwest yani ez wilo bêjim ev cara yekemîn ana Şêx Murşid got ez ê jî bêjim bi rastî wilo min xwest ez wa bigînim hev. Her du dûrî hevdû bûn. Şêx Meşûq sefarat danî cara yekemîn wexta got Şêx Şehîd Mişel yanî pêr rûnişt wa rûniştina derket got Brahîm bi rastî jî min nerînek şaş Standibû Şêx Meşûq munadilkî heqîqî bûn dostê hevdû û heta ez zanim ji di wan guftugoyan de ê malbatî ê mala Xeznewî ew jî mamoste Luqman wan rolek wa hebû taban bi serkêşiya Şehîd Mişel karekî ji dil û can kir di ber Şehîd Meşûq. Belê dest xweş bê Şêx Ebdulhemîd Xeznewî. Tirk, Ereb, Ecem li ser pişta Îslamê bûn dewlet. Kurd dilsozê Îslamê bûn, man kole û bindest. Pirsek wisa ji kekê me hêja Qedo Şêrî. Gelek ji me re dinivîsên min bi rastî û her wiha pirsê wan jî gelek in. Em lêborîn dixwazin. Silav û rêz ji bo we hemû û rêz û hurmetê me jî. Heger em negihan pirsivên wan pirsê we bidin, em lêborînê dixwazin. Belê Şêx Elhamîd. Ka bêje dîsa suala bi pirsa xwe. Cerdî ewa li ser şaşê jî derketiye, dibêje Tirk, Ereb, Ecem li ser pişta Îslamê bûn dewlet. Kurd dilsozê Îslamê bûn, man kole û bindest. والله مع الاسف يعني سؤالك سؤالك زحمته براسي انها بري بري نهاجي مقوت مقو va miletê ereba û tirka û fursa wana fêde ji dîn dît kurda xizmeta kurda xizmeta îslamê kir û ji xwe quwadê got xizmeta îslamê kirine naskirî ne yanî weke Selaheddîn weke êgo dewleta êgo êgo dewleta Ebasiya çêkir êgo Selaheddîn gelek hebûn ê quwadê Kurd êgo xizmeta û miletê Kurd jî gelekî xizmeta îslamê kir bes me'el esef ez dibêjim Kurda îstîfade ji dîn nekir Kurda îstîfade ji dîn nekir Got yanî ez niza ez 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 bi rastî ez nizanim sebeb sebeb ji dîn bû sebeb ekîd ne ji dîn bû sebeb ji me bû ji firqeta me bû ji firqeta misilmana bû ji zêde ji zêde îtîqada me bi dînê bû me dixwest em raya îslamê bilind bikin me hej me hej qewmiyeta xwe nebû me hej miletê xwe nebû Bi rastî me stîfade jê nekir. Vê sualê ber Şêx Şêx Murşid karibê bicawibê. Fermoka fermoka Estağfurullah estağfurullah xalo. Tedît bêguman tekîda gotina Şêx Ebdulhemîd bikim yanî eyb di me de ye, eyb ne di Îslamê de ye. Û ew bû ya ku Şêx Meşûq îşaret dikir di axlebê axiftinê xwe de demê got digot yanî dînê Îslamê dînekî umemî ye. Demê ku Şêx Meşûq digot demê ku hûn cihê xwe di Îslamê de nabîn ez jî bi we re, yanî bere yekî muxefel dernekeve ku Şêx Meşûq ji nezanebûnekê diaxivî. Na, Şêx Meşûq ji netîca îtîlaekê û ji piştrastîkê ji dînê Îslamê re ew bi rengê ha diaxivî. Mixabin ji ber wê yekê jî yanî karê Şêx Meşûq ew bû planê ku dest pê kiribû, meşrûê ku dest pê kiribû ku dînê Îslamê di fîltera Kurdî de derbas bike. Ji ber ku madam dînê Îslamê dînekî umemî ye, her kes faydekê jê dibînê, erebê ku bê dewlet bûn, bê hedaret bûn, bê tiştek bûn karîbûn dewleta pê ava kin, xîlafeta pê ava bikin, me Kurd em bûne harisê wana. Farisê ku dewleta wa hebû hate şikandin di riya Îslamê de, careke dî karîbûn di riya Îslamê de mecdê xwe, dewleta xwe, îmratoriyeta xwe ya Sefewî û îro jî di Îranê de ava bikin, mixabin dîse me xizmeta wa kir. Tirkê ku ne tiştek bûn, demê ku mirov tarîxê dixwênê ku îtîbar dibin ku qutta' turuq bûn, ku îtîbar dibûn, ku cencewîd bûn, karîbûn di riya Îslamê de împeratoriyetekê ava bikin, 400 500 salî xizmetê yanî hukum bikin, mixabin em Kurd me nikarîbû em bi wî rengî teamul bikin, dêmek eyb ne di Îslamê de ye. Eyb di me Kurda de ye. Wextê ku eyb di Îslamê de ba, dêmek kes nikarî bi serê xwe hîl di ille ji Ereba. Lê demê xwe em dinê de ku Tirk rabûn, Faris rabûn, dêmek eyb di me Kurda de ye. Û ha ew e eger li bîra dost û hevala bê demê ku Şêx Meşoq behsa mesela çîroka Kurda û misilmantiyê dikir, demê ku behsa çîroka melê û melayê gund bû, demê ku xelkên xudanê pez qisetekê meşhûr e, yanî nimûnekî ku Şêx Meşûq tanî ziman û ev ne ez in dikim heta eleqê wê bi Îslamê jê re jî nîne, va mamoste Îbrahîm Yûsif e yanî dibêjê yanî em îşaret bikin bal mewdûê komûnistiyetê, ba mewdûê şûîyetê. Xelkê bi şûîyetê dewlet ava kirin, em Kurd jî em jî wek xelkê bûne şûî me heristiya Mosko kir di Qamişlo de. Fe tesewur dikim yanî ji her kesî re xuya ye ku yanî eyb di me de Kurda de ye, kêmasî me Kurda de ye, ne dînê Îslamê de ye. Dînê Îslamê dînekî umemî ye, her kes karê di cihê xwe tê de bibînê lê mixabin her tim em diketine bin sistema xelkê de yanî. Ev bi kurtayî yanî suala te de di eynê wextê de berî ku ez axiftinê bidime te yanî rastî Slavê me gelekî jê re hene yanî mirov înkar neke yanî wicûda Doktor Abdurrahman Alûcî ji Xwedê Teala dixwazim ya Rabbî meqamê yanî ez dixwazim îşaret bikim rastî ne carek û ne dido û ne sê jî yanî mamosta Abdurrahman Xwedê Teala rehmê lê bike Doktor Abdurrahman Alûcî yanî mêvanê me bû li mal û di yanî wek mirovekî zana, wek mirovekî siyasetmedar, wek mirovekî yanî dixwest ku dilî malbatê ve bi zarokê Şêx Meşoq ve şewitî bû, yanî dihat û û şîret dikirin, nesîhet dikirin, yanî ez ji bîr nakim Xwedê Teala rehmê lê bike înşallah cihê wî na cennet e. Hêdî Ez Dibin em hêdî hêdî ber bi dawiya programa xwe çin mixebin. Heger bi kurtayî wisa namek we hebê bi kurt hêvîdarim kurtayî hûn bigihînin û wisa em ê ber bi dawiya programa xwe biçin. Fermo kin. Em cem cem erê û min dine pêş bes ji min re bêedebî ye yanî di wicûda Şêx Ebdulhemîd de di urfê me malbatî de ez tecawuz dikim fe xalo kerem ke tişte dest pê dike. Ê walla ez ez dîsa bi navê weke gom ser ştexaliya murşid ez bi emrê xwe jê mestirim ne ku ji ber tiştekî Bi navê ji xwe bi navê xwe û bi navê malbata Mala Xiznewî yanî ez şikurê we dikim ku we ev îsal we bîranîna Şêxê Şehîda we çêkir û em gelkî jî spasiya we dikin û Xwedê rehma Xwedê lêke înşaellah û cihê wî cennet bê. Ez dibêjim yanî Şêx Meşoq bûyî fikrê xwe yî weke dibêjim bûyî fikrê xwe yî neyir bûyî fikrê xwe yî mezin Wî fikrê xwe got bîra hemû tiştî dibir, wî fikrê xwe yî got bîra misteqbel dibir. Dixwest got wedeekî çêkê ji miletê xwe re ji ber got gelekî gelekî yanî miletê xwe ji bîra nedikir. Daîmen di bîra wî de bû, daîmen mezlûmiyeta miletê wî di bîra wî de bû û daîmen dixwest got bûye îslama xwe yî Ku bi heqiyê re ew ew misilmaniya heqîqî ku wî fêm dikir, ew misilmaniya ku wî fêm dikir ku di zihnê wî de bû, ew misilmaniya ku diddê mezlûmiyetê, ew misilmaniya ku çi însanê heye ji cemî'ê qewmiyata, ji cemî'ê mileta ku cihê wî ne di wê misilmaniyê de heye. Dixwest ku miletê xwe fêr bike bi wê misilmaniyê û fêdê ji wê misilmaniyê bimîne. Ji ber wilo jî yanî wedît hemûka ku cihekî xwe, roleke xwe di nav miletê xwe de li li ez dibêjim ne li Kurdistana Sûrî li her çar parçeyê Kurdistanê roleka mezin leyîst û miletê ti carî ji bîra wî neçû di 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 muxabelatê xwe televîzyonî de di nedewata de Di hazirbûna wî ne, di munezemata de, di mu'temerata de, di hemû tişta de li bîra wî belkî Murşid, Şêx Murşid jî min çêtir zanî. Digoxta ku ez talib bûm li Siûdiyê mu'temerekî Şebab el-Îslamî çêbûbû li wê dirê. Û hingî hê nû bû jî, hê talib bûm. Derket ku ez rabûm ku ev dibê dibê ji Endonesya, ji Pakistan, ji biniza Kûdê, ji biniza Kûdrê. Go go ew ew rabû got go ez Şêx Meşoq go ez Meşoq el-Xiznewî me ez Kurd im مع الاسف ez Kurdistanam nîne go ez bêj filan welatî me miletê wilo lê tê miletê wilo lê tê miletê min dibin zulma dibin hukmê misilmantiyê de lakin zulm li wa dibê mafê wa têne perçiqandin di wî mu'temerî de ji ber ku şêx daîmen miletê xwe ji bîra ji bîra nedikir û daîmen li bîra wî bû û daîmen hema miletê xwe dixwar. Di tariyê de dîsa ez şukra we dikim û dîsa bi navê malbatê ez şukra we dikim û inşaallah Xwedê rehma xwe li şehîdê me bike inşaallah azadî weke ku şêx daîmen digot azadî û serxwebûn û serkeftin ji miletê me re bê inşallah. İnşallah. Yani feqet teshiha معلومەکە بچووک بکەم شخاڵی خۆرە أو مؤتمر مؤتمر الشباب المؤتمر التاسع للشباب للعالمي للشباب الإسلامي أز القلوي بوم ل 2002 دبول السعودية الرياض يعني هي بري سرهلدانا 12 آداري بو يعني فأب نقطك نقطة دواز دخوازم بيجي بيجم يعني دداوية بروجرام دكك خورشيد مخابن طبعا مش ملتي اخوة ممنون وام ملتي اخوة سربلندن الحمد لله. ليه مخابن يعني دهندروي روشن بيرا ده ودهندروي جباكا سياسي ده للشيخ معشوق لنا تخودي كرم يعني بكل صراحة. فعلى أقل يعني بس أدبيجم بشتي شازدە ساڵە مرۆڤ لازمە بکێمانی ئیطاری ثقافی دە ئیطاری ڕۆشنبیری دە مراجعەت يعني بێکردن گەلک کەسێن ڕۆشنبیر دە ظاهرة شيخ معشوق فكر شيخ معشوق حمد بێ بێ ڕەخنکردن يعني حمد بێ بێ دراستکردن دبێ بێ خوندن دبێ بێ نەقدکردن ئیجابیاتی وێ سلبیاتی وێنە يعني بۆ خاطرێ مرۆڤ فایدەی ژێ ببینێت مستقبل ده يعني مخابن حتى نها ئەف تشتێ هانا نەهاتەکردن دی ئیطاری قانونی ده مخابن يعني ئەگەر لە سووری ظروفنا محدد هەبوون کەسی نکاری بوو دەنگی خۆهیل دێت بن سوڵتا رێژیما سووری ده ئەوروپا ده يعني بکێمانی يعني وەک کاغەتێک يعني ئەز هەگەرتە حەقێ شێخ معشوق ژی وەک شخصی لێنەیە بەگەڕاندن بکێمانی ئەف کاغەتە های قانونی بێ پێشکردن بۆ خاطرێ حەق و مافی ملەتی کورد سوبت پێشەڕۆژێ دە يعني ئەف نقطە هاژی مخابن حتا بێ دەقێ ت پێشکەتن دوێ دەنینە. نقطة دواجی يعني داوی دە سپاسیا وە دەکەم سپاسیا مامۆستا ئیبراهیم یوسف دەکەم يعني ڕاستی یەک ژوان کەسێن بۆ ئەز سەربلندم يعني باوێ مە الحمدلله پەرەژ مەرە نەهیشتن. لێ دۆستن دلسۆز و زانە و مخلص ژمەرە هیشتن ژوان کەسە. مامۆستا ئیبراهیم یوسفە مامۆستا مشعل بوو مامۆستا مەلا محەممەدێ غەرزی بوو مامۆستا حەسەن صالح بوو. يعني مجموعات بوون ها يعني دبێگم سێ چار ناف گوتن. لا يعني هناك دی نەبوون بەس ئەوێ گۆ بێکی لیکن ها هاتنە يعني هشێ من هاتنە بیرا من. ئەم بوانا سەر بلندن. سپاسیا وەژی دکەم سەر بێ بیرانینا هانا. دداوی دەژی ڕاستی دەرباس بوو بمرە. مامۆستەک نیوساند ئۆرکێش مۆزان. هاتە پێمکردن وەکێن و مامۆستێ بابێ ببوو يعني سەیدای بابێ ببوو مامۆستا از هیویدارم گو کۆنتاکە بوو ناژی بهەورە چێ ببێ. يعني على الأقل ئەم وەفادار بن ژ مامۆستێن بابێ خۆرە ئەم وەفادار بن ji dostên wî em واناس بکەن ئەم حرمەتە وا بگرن. يعني ئەو نا ji وەفا زار وا ji بابێ وارە وەفا وینا ji مامۆستی ویرە و ji دۆست و هەوالی ویرە. فەراستی مناس نەتکرد لێ ئەگەر نها ناو من سەر شاشێم دیت يعني ئۆرکێش مۆزان مژنی ساندنا وی مفێم کرد وە دەرسا فەلسەفێ دایە باوێ من. کە زێویدار سپاس بۆ وینان بنابینام وی دەچێ بێم هەبدو ناس بکەن. دووبارە جارەکە دی سلاف بۆ تەکەکی خۆشید دێمە دەستی خاڵێ خۆشک عەبدولحەمید هێڤیا دەعاجی ژێ دکەن. دێمە چاوێتە مامۆستا ئیبراهیم یوسف دۆست و هەواڵێن ما ئێگۆل مە گۆهدار دکەن. سپاس بۆ وە گۆ حتا بێ دەقێ وەل مە گۆهدار دکەن. هێڤیدارم گۆ ڕۆژێن وەرن ڕۆژێن خۆشیە بن ڕۆژێن ئازادیە بن. وەکو گۆ شێخ مەعشوق ژی نەورۆزێ دە ئاخفتنا خۆ دە گوت سەرخۆبوون وەک گونها شێخ عەبدولحەمید ژی ئانی زمان سەرخۆبوون وێش بۆ ملەتی وێ بێ ئێ بخوازێ بخوازێ و ئێ نەخوازێ ژی بەر نەخوازێ. دەست خوش بێ. ئەز وەک تێبینیکێ دخوازم هەگەر دەنگ تێوە. Orkêş Mozan belê dostek e, doh jî têkilî navbera min û wî de çêbûn. Mamostê şehîdê me bû, mamostê şehîd Maşûq Xeznewî bû. Hêvîdar im ew jî di xelekin bên de bi me re amade bê. Cardî ez lêborînê dixwazim. Gelek kesan em dişopandin. Gelek pirsên balkêş jî hebûn. Ez lêborînê dixwazim me nekarî li ser wan rawestin, bersiva hemû wan bidin. Mamosta Ibrahîm heger bi kurtayî tiştek name we hebe em Belê. Xalek hebû Şêx Murşid ez jê xelas kirim wî got yanî ser wek divê gotara Şêx Maşûq bi rastî divê em ser bisekinin. Ez bêjim baş em ser helwesta wî sekinî, ser karî wî sekinî. Salên gobên ez hêvî dikim ê ku yanî vî karî berdewam bikin ê ku şehîdên me ê bi nav û deng û taybet ê ku basematê wan henin mîna Şêx Maşûq em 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 mafê wa bidin wan wek bo şêx got em rok di do sê wek sê xelekê wek anha em ê kesê nêzîkî wa bînin sîreta wan tiştê got nehatiye gotin heta niha û û pirtûkên wî nerînê wî gotarên wî û bi rastî jî karekî gelkî mezin şêx Murşid kiriye ew kar ev malpera a şêx şêxê şehîd bi rastî jî ana yanî Şêx Şehîd Mişel gelek tiştî gotarî wî henin û belkî pirtûkê wî çapkirî jî henin mixabin yanî tiştên wî winda bûn. Yani ez zanim gotarên wî ez li wan geriya min vala min de bûn di wan malperê Kurdî de bûn winda bûn ji ber ku malper tune bû karekî gelkî tewsîqî kiriye Şêx. Ez xwazim wilo tiştin bilez bêjim ew komîta a Şêx heva dost bendên ew hevalên Şêx Maşûq destpêka wê dê wilo elektroonî bû wek iftiradî bû. Dûvre wek waqî em giyan hevdû me çend heb dan hev û hatin êgo êgo kar dikirin meydanî. Taban nav wa de rehmetî Abdulsamed Dawud Abdulsamed Dawud belkî kir azam. Abdulsamed Dawud pirtûkek çap kir rastî te ji bîr kir ji ber min nav got Abdulsamed Dawud taban sala dudwa de ew çi rojiyê de Belkî em ev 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 komîta han bû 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 yanî wek divê bû bû awakî waqiî yanî Hesen Mamoste Hesen Salih Mamoste Fuad evana ê wek em civat dibûn û tê bîra min yek ji civata li mala Mele Mihemedê Xerzî ew jî endam bû di vê komîta han de ji bo ku mafê kesî em em nexwin ev bêj tiştek heye ez dixwazim tim bêjim a a Mamoste Ebdurehman Alûcî jî bi rastî guftugok nam wî şêbû telîfonê de berî wefata wî ev belkî ev wek bê mewdûê wê mero karê di gotarkê dirokê bê jî di bin konê Şêx Maşûq de bi rastî gotarek gelkî dijwar dijî rejîmê û û hestî wî û awakî belaxa kûlo pir bilind got. Diya mamoste Mihemed Seîd, mamoste Mihemed Seîd mamostê min e, birayî İbrahîm Alû jî mamostê min bû, Doktor Ebdurehman dostê min bû gelek. Em Ji bin konê Şêx Maşûq em çûn, em çûn bin konê diya Mamoste Ehmed Seîd. Taban wexta got meslav hevdû kir, rehmetî Ebdurehman ji mir got, got zanê diya me hingî gelkî êşiya ser Şêx Maşûq wefat bû, hingî pê êşiya. Tiştek li dor wê tune bû êşiya ji qehra hingî hij Maşûq kir, hij xitaba wî, hij dengî wî dikir. Taban wek malbat jî merov bi hevdû girêde. Tiştekî dawî heye ez dixwazim bêjim, ji bo Şêx Ebdulhemîd jî ji bo Şêx Murşid jî û ji bo yanî tebeşevanên me teva jî bo wilo bala dîrok yani bimînê ji ber ku ê şehdê wê hebûn Şêx Murad ekîd dizanê el Qamişlo bû carek telefonek ji min hat telefon xortek zimanê erebî diştexilê got ez muhamî filan im Ez parêzer im, ez ji Reqayê min hatim cem te. Bi rastî min nizanîbû wê çi ji me bixwazî. Min got ez ê edrêsa mal te dim li Qamişlo. Got na ê şofêrê siyarê ê trimbêla got min bînê nas dikî. Servîs in ê Qamişlo mala me nas dikin. Piştî deh deqa robek saet hat cem me, me xwarin jê re hazir kir, got ez xwarina te naxwim. Min got çima? Got tu di gotarê xwe de tu dibêjê ê ku kuştin in rejîm e. Min got belê. Got ez Parêzerê ê wan kujera min ê got edewatê temfîzê ê min طبعا زوان تجاري بريء ناكم يعني اون يعني نرينا اون وغيري بلي واجي هنن يعني بس اقو غطاء كريه سروان ريجيمي وقت ادواتي ريجيمي مقبلي جو از خوازم تضغطي بك زاروكي الشيخ مقول تجاري جوار نابيجم از شو غرفه ديم تليفون بكر جي شيخ عبد القادر بو شيخ ما هناك يقولوا جمع هن قبايا قان مجي لفلان دكاني الهندري سوكي ام ديتن هن كما جان دبدو جو ما رفض واكر هاتن جمتن. Got te çi got? Min got min jî refda we kir. Nanê xwe xwar ciwamêr û çû min nema yanî ew dît. Yanî yanî karek dibû ji bo ku ê yanî kujerên wî ê qatilên wî tev da yanî berî bikin. Ana bi rastî jî ev ji wexta şoreşa Sûrî dest pê kiriye bi 10 sal ana em nizanin çi mesîrê wan ana gelek gotin hate gotin nûka melefî wî çawa bû yanî dosa wî çawa bû bi rastî jî heta niha ew ew fayl ka çawa bû em nizanin ew kujer çi mesîrê wan e em nizanin xwezî em ê hiqûqî ê hundirê welat ma bin ser vî ser vê faylehan em kar bikin rehma Xwedê Şêx Meşûq bê serê we sax bê serê malbatê tevî sax bê. Belê em destxweş bê mamosta Ibrahîm em jî banga xwe tevliya te dikin tevliya Şêx Murşid dikin hêvîdar in Şêx Meşûq dîroka me ye Simbolê me ye wê bimîne dilê gelê xwe de, em hêvîdar in pêşerojê de em karibin ser wan wan pirsgirêkên we gotiye em hemû rawestin ji ber ku beşek ji dîroka me ye. Guher Memo li vir ez berî xeleka xwe bi dawî kim çalakvanek me ye hêja heye dibê xwezîka hemû oldarên me wesa kurdperwer be wekî birêz Murşid Maşûq Xeznewî rêz û silav bo cenabê we, rêz û silavê me jî Guher Xan bo we û bînerên hêja wê bimînê wek me gotî di dîroka me de şêxê me wê bimînê simbol ji me re em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin û her wiha ji gelê xwe re dixwazin û Ta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de. Ya İlahi Bi navê Xefar Ya İlahi Bi navê Xefar Bi hurmeta Nebiyê Muxtar Eyb û uzrê me bike sitar Me xelas ke ji ezab û ar Subhanallah ji rehmet te re. Ya İlahi.